Wek tê zanîn ji 18 meha 7 2019 ve li ser wargehê ji aliyê Partî Demokratî Kurdistan ve di aliyê çûyînhatina wargehê de astengî hatine derxistin. Yanî çûyînhatina wargehê bi temamî hatiye rawestandin. Ev çi hêla rojane kesên ku ji bo xwe diçûn Hewlêrê û dewrûberê Hewlêrê dîsa karker in, nexweş in, xwendevan in. Di va mijara giştî de ji wê rojê ji 18 mehê ve 18 meha 7 2019 qedexeyek a çûyîna bajarê Hewlêrê bi taybet û bi giştî Herêma Kurdistanê nav de hatiye danîn li ser gelê wargehê. Tabii ji bo em vê mijarê fêm bikîn sedemê xwe çi ye, armanca vê qedexeyê li ser wargehê çi ye, em hinek hewldanên me yên cidî çêbûn em vê rewşê fêm bikîn. Ji ber ev qedexe dema hat danîn bi tu şêwazan wek xebatê derve, wek nûnertiya encûmena wargehê em nehatine agahdarkirin. Ji bo vê sereke hinek hewldanê me çi bû ji bo em fêm bikîne lê vê hêlê de me nekarî em xwe bigihînin rayedarên ku wek muxatab ên ku vê biryarê li ser wargehê danîne em fêm bikîn armanca vê çi ye, sedemê vê çi ye, çima qedexeyekî bi vî awayî li ser gelê me yê wargehê dixwazin danin. Ji ber wek wargeh nîşteceyekî ku bi qasî 25-6 salan e em di Herêma Kurdistanê de jiyan dikîne. Gelek mijarê me yên îdarî ji şarewanî, tenduristî, perwerde bi ser Herêma Kurdistanê em dabîn dikîn, çûyîn hatinên me bi vê awayî ne. Yanî wargehekî ku 25-6 salan penaber e, bi taybet jî wek Maxmûr 20 salê xwe temam kir wek coğrafî jî lê cih e. Carê yekê ye li wargeha Maxmûr qedexeyekî bi vî awayî li ser gelê wargehê tê danîn. Yanî hinek hewldanên me çêbûne, yanî hewldanên me bi taybet me xwest bi rayedarên asayîşê re, ê asayîşê Hewlêr, asayîşê giştî, dîsa di nav de Parlamentoya Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê hewldanên me çêbû em rewşê fêm bikin. Lê bi taybet aliyên peywendîdar, ew aliyên ku me dayî diyar kirin, bi girtina rê re heman demê de diyalogê jî qut kirin. Randewî nedan me, bersivê telefonên xwe ji wê dîrokî heya niha nadin. Ev rêgirî, ev qedexeya li ser wargehê gelek encamên xirab ên di asta mijarên tenduristî, mijarên perwerdê dîsa di aliyê aboriya wargehê de bi xwe re aniye. Mînak bi hezaran karkerên ku li Hewlêr kar dikirin bûye sedema ku ev kesane ji karê xwe bibine. Ji ber rojane asayî çûyînhatin nebû. Karkerên wargehê rojane bi sedan wesayît çûyînhatina Hewlêr dikirin, dewrûberê Hewlêr dikirin. Bi vî awayî kar karê înşehata karê ku bi keda xwe, bi xwêdana xwe bi dest dixistin, bi vî awayî debara xwe a malê dikirin. Niha rêjeyekî pir zêde, hêjmarekî pir zêde mirov dikare bêje bi hezaran karker ji karê xwe bûne, nikarin ji ser karê xwe. Cihên kar lê kirine hêdî nikarin xwe bigihîne, ew karê ku kirî heqdestê xwe nekarin bistînin. Ev jî bûye mijarekî ku aliyê aboriyê de ser ser rasterast ser malbatê bikit. Ji ber kesê ku diçû dixebitî ji bo mala xwe dixebitî. Ji bo rojane em bêjin yûmiyeyekî danî malê wê rojê ew malbata xwe dibir serî. Mijara aboriya malbata xwe dibir serî. Yanî li çi cihan di şera de di gelek mijarên ku nakokî dibeyne di hêza de kî ev ne wisa ye jî mirov nikare wisa bibêje jî. Feqet mijara nexweş mijara nexweş mijarekî gerdûnî ye. Mijarê perwerdê mijarekî gerdûnî ye. Ev jî mirov dikare bêjin berket. Bi bi hêjmarekî pir zêde nexweşê me di çûyînhatinên Hewlêrê de taybet dayikên giyanî zarokê xwe ji dest dan. Dîsa hêjmarên ku rojane nexweş ji ber wargehekî ku bi qasî 11,000 12,000 milet tê de mirovê bi temen heye, zarok heye, nexweşên kronîk hene, rojane pêwîstiyê bi xwe doktor hene, dermana hene. Ev nexweşên me jî rojane astengiyan jiyan dikin. Rixmê ku diçin belgeyê xwe yê nexweşxaneyê jî çêdikin, gelek caran sewqê nexweşxaneyê ji aliyê doxtoran ve, ji aliyê bingehên tenduristî ên derdor ve tên çêkirin, di çûyînê de di çûyînê de rastî astengiyan tên. Yanî wek miemeleyekî nexweş e wî nexweşî li kitaba wî, li ewê wî nexweşxaneyê mêze bike berdin nînin. Tam berevajî dibe asteng. Yanî du bazgehên ku Bi navê bazgehê bazargeh û bazgeha Zûrka yanî saytera bazargeh û saytera Zûrka vê hêlê de heta ew nexweş derbas dibin bi saetan li wan sayteran dimînine. Mînakê vê pir berfireh hene yanî mînak hêjmarekê dayîk, dayîkên du giyanî zarokê xwe ji dest dan. Bû sedema em bêjin zarokek dîsa bi saetan li nexweşxaneyê ma zarokekî şeşmehî giyana xwe ji dest da. Yanî em vê dibêjin di pêvajoyekê ewqas dijminên Kurdistanê êrişî êrişî gelê me dike, êrişî gelê Kurdistanê dikitin. Bê ferq û cudahî bêxit navbera çû hizir bîra de, tu rêxistinan de, rêxistinên Kurdî de êriş pêk tînin li ser gelê me. Yek jî êrişa herî berbiçav ya vê demê dawî li ser Rojava çêbûyî. Tabî helwesta gelê me yê Başûr, helwesta Parlamentoya Herêma Kurdistanê, helwesta Serokatiya Herêma Kurdistanê vekirî bû, ron bû. Li beramberî vê gelê me li ku derê ye divê li beramberî vê vê qirkirinê, vê hovîtiya dijmin serî rakitin bikeve nava çalakiyê de. Ev hem Parlamenta Herêma Kurdistanê bi awayekî fermî belav kir ragihand hem jî Birêz Mesûd Barzanî bi xwe daxuyanî da vê hêlê de. Em temaşe dikin li kêleka vê li kêleka vê van daxuyaniyan eyne aliyê me yê Kurdî ê daxuyanî dibe ji bo parçeyekî yê Rojavayê Kurdistan parçeyekî yê Kurdistanê yanî ji bo her kes vê vê hêlê de hişyar bit amade bitin ser lingan bitin tabî helwestekî cih de ye em helwestê pîroz jî dikin welê kêleka wî bi qasî 40 kîlometra jêrê wê Maxmûr heye, wargeha Maxmûr heye, kampa Maxmûr heye, 25 sal e penaber e li Herêma Kurdistanê jiyan dike, bi taybet wek Maxmûr 20 sal e bi qasî ev sed roj çêbû yanî sê meh û deh roj e ambargoyek ser heye. Ji aliyê kê ve heye? Ji aliyê aliyê peywendîdar ku derê asayîşa Hewlêrê, asayîşa giştî, asayîşa Hewlêr, asayîşa giştî jî ser bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Kî serpereştiya vê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikit? Serokatiya Herêmê dikitin. Yanî vir nakokiyekî pir mezin heye. Yanî eger îro kî pêwîstiyekî wisa zerûrî pê heye em wek gelê Kurd li ku dibîn em divê destê hev bigirîn li beramberî dagirkerên li ser Kurdistanê dixwazine aliyê destkeftiyên Kurdistanê de em bêjin destdirêjî ser dikitin dixwazitin qirkirinek ya gelê Kurd di vê sedsala 21an de bînit wê demê Divê ev helwesta em didî diyarkirin em hinekî bi giştî bigirîn. Ser vê esasî em di vê baweriyê de ne ev ev ji xizmetê ji dijmin re dikit. Dijmin ji xwe vê dixwazitin em wek gelê Kurd bi hev ve mijûl bibîn. Sed rojên me temam dibin. Embargo jî li ser kampê hatî danin. Di va sed roja de pir Me cidî zorî zehmetî kêşa, min dikare welê bêjî. Nêzîkî sed însanan ji kampê doktor kaxezên wan çêkirîne, me rê kirîne ji bo Hewlêr çûnê. Ji va tenê 40 nexweşê me derbasî Hewlêr bîne. Ji va 40 nexweşê de ew nexweşên ku bermirin in. Wê dê li Seyterê Bi saeta hatine sekinandin heta tezbîh kîne belê evên he bi rastî ji nexweşên ku neçin Hewlêr îhtimala mezin ya mirinê heye. Bi vî şeklî derbas kirîne. Ê neçûyîn ji bo şêstên neçûyîn hatine teke serdan û me dane. Dîsa dubare doktor kaxeza wan nû vekiriye, torîqa wan nû vekiriye. Teke rê kirîne ve lê belê ev însanên he derbas nebîne. Ji bo 40 kesên derbas jî ji şeş însanan jiyana xwe ji dest dane. Her şeş ji zarok çar pênc zikê diya xwe de di canê bîn. Bîne serê sebebê heta guhîne Hewlêr jiyana xwe ji dest dane, zarokê de mirîne. Yek jê em ne temam bî em jê dilê wê kum bî. Tim televîzyonê de derket me hemû temaşe kir fekirê. Birin sayterê 4 saetan sayterê sekinandin. Piştî berdan û çûyî saet yek gihayî Hewlêr wê de jiyana xwe ji dest kir. Dayika wê hat sayterê çi nema negot yanî hîn bîn sebebê zaroka min jiyana xwe ji dest dayî. Lê belê bi rehmê vê qasê jî ew qe hildanên me hatin çêkirin ya jî zaten hevdîtin nehatine çêkirin feqet hildan hatine danîn ji bo ev rê vebe nexweşên me derbas bibe nexweşên emeliyatê hene nexweşên diya koronikên giran hene bi rê derbas nekirîne. Îmkanê me yê here li xestexana me de ji terefê Iraqê ve zaten ti tişt nîne. Ya me ya diya hire jî îmkanê ku ew ya qisitlî kêm xistin îlac destê me de ne. Siqintiya herî mezin ya îlacê em dikêşî ya derziyê em dikêşî nexweşiyên tên rojê 40 45 nexweşiyên me kampê tenê hene. Ji va zêdetir derdorê me ya kampê ji Mexmûr, Qeraca, Giyara ya nêzîkî Giyara gundên wê pê ve Dîbega ye ji bo de hatine û xestexana me heye li nêzîkî 100 însan e rojê. Seda zêdetir ji belkî tên feqet em ji hemî re nabê bersiv ji ber ku îmkanê me nîne, çûn û hatina me nîne, derman ji me re nayê. Îmkanê li destê me de çi heye em dê dîn xerckirin. Bi vî şeklî em derbas dikî. Feqet ez tekrar bêjim embargo bî serê sebebê gem eka zarok jiyana xwe ji dest bidin eka qede tesîreke mezin ya tenduristiyê ser me bê çêkirin taybetî jî li ser zarokan îshala zêde heye vereşanek zêde heye hewayê ber bi zivistanê tê değişkirin guhortin ji ber vê qasê nexweşiya me zêdetir e. Em weke tenduristî bandekî artık bes e bila bêje ev embargo ser me re bi bes bila tesîra xwe ne baş li ser me bike. Ji ber ku hege em vî şeklî nêzîkek du bibî, em bi taybetî kurd nêzîkî kurdî bibe, dirûma rojava li ber çavar e, çi rengî ye. Eger li nêva xwe de jî ev pirsgirêkên xwe em çareser nekî, em neguhirî, em neyê du ve yekîtiya xwe, tifaqa xwe çênekî, kes ji me re çênakî wê bibe sebebê serê sebebê gelê tiştên nebaştir. Ji ber wê qesê em bonekî tekrar bila ev embargo rabin şermekî mezin e ji we re, ji me re, yanî însanek bêje ji kampa Mexmûrê 100 roje embargo li ser e kes nû çi tu nayê. Ji ber wê qesê em bêjî artıq bes e bêje em bankî Serokatiya Herêma Kurdistanê dikî bila bi erkê xwe rabin bila bes e artıq. Bila ti gerekçe li me re nebêjin gerekçe li ser me nîne ji bo çi hatiye kirin ji bo çi tê kirin. Wek tê zanîn em qonaxekî dagirkerî re derbas dibîn. Bi banga me wek wek gelê wargeha Şehîd Rostem Cîdî ser navê gelê wargeha Şehîd Rostem Cîdî banga me li her çar parçeyê Kurdistanê hemû partî û aliyên siyasî dem demil dest kongra netewî pêk bênin bên gel hevdu hemû tiştê xwe bidin aliyekê bên gel hevdu kongra netewî pêk bênin. Ji bo ku niho di vê demê de ji beriya her tiştê ji me re ya girîng ya pêwîst kongra netewî ye em kurd bên gel hevdu em hemû hemû kurd bên gel hevdu hemû partî û aliyên siyasî bên gel hevdu helwestek yê me yê yekdengî û yekrengî çêbibe li beramberî dagirkeriya dewleta Tirkiya ku îro li Rojavayê Kurdistanê pêk tênitina. Pêwîst e her kes tiştê ku dilê xwe de ne bide aliyê çawa ku dijmin îro dewleta Tirk, partiyên wan partiyên wan çawa ku dema mijar dibin mijara Kurd çawa mijar dibin mijara Kurd hemû dibin yek ser Kurdan em pêwîst e em jî eynen dema mijar bû Kurd em hemû bibîn yek, dema mijar bû dagirkerî em hemû partî û aliyên siyasî bibîn yek. Ji bo wê vê demê de ya herî ji me re girîng ya herî ji me re pêwîst yekîtiya yekîtiya Kurdan e. Çêkirina kongregên netewî ya Kurdan e. Em Kurd hemî bên gel hevdu, kongrekî netewî çêbikîn, fikrê xwe, ewê xwe hemî ji hevdu re bêjîn da ku em çareserîkî ji xwe ji xwe re pêşeroja xwe Kurda re diyar bikin. Wek tê zanîn Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Mesûd Barzanî ewê jî. Banga yekrêzî û banga yekbûna gelê Kurd û banga wazî kir ku bila her Kurdek, her hizbek, her aliyekî siyasî, her tiştekî gel xwe heye, her pirsgirêkekî êwanî beriya nihge heye bila bidin aliyekî hemû berê xwe bidin yekbûnê û hemû berê xwe bidin niha dagirkeriyek ser Rojava heye bila hemû destê hev bigirin. Em jî wek gelê Mexmûr, em jî wek ser navê gelê Mexmûr em jî dibêjîn yanî banga banga Serokê Partiya Demokrat bangekî baş bû ema lê mixabin em îro dibînîn ev îro sed rojê xwe temam kiriye. Îro sed roj e ambargoyek ser wargeha Şehîd Rostem Cûdî heye. Îro sed roj e nexweşê me diçin nexweşê me dizivirînin. Îro hezaran karkerê me hene karkerê me nikarin biçin ser karê xwe. Wargeha Şehîd Rostem Cûdî sedan însan tê de karê wan li Hewlêrê karê karê wan hatiye jêstandin. Ji kar hatine avêtin. Ji kar hatine dûrkirin. Îro ev sed rojê xwe temam bûn nahêlin kes derbazê Hewlêrê bibitin. Ev jî banga me ji hikûmeta herêmê re, banga me ji hemû aliyên siyasî re. Ev ev ambargoya ku niho ser wargehê demil dest bê rakirin gelekî Wek tê zanîn çawan dibêjin gelê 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 Rojava gelê Rojava nûget bin qirkirinekê de ye. Gelê gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî jî bin dorpêçekê de ye. Ji aliyê hikûmeta herêmê ve taybet ji bo ji aliyê hikûmeta herêmê ve. Hêviya me ji hikûmeta herêmê ew e. Hêviya me ji serokatiya hikûmeta herêmê ew e. Demil dest ev ambargoya ser wargehê danîn bêt rakirin da ku gelê wargehê bikarit êdî tirkê jiyana xwe a normal bide meşandin.